دوه سالڤەگەرا دووەم یا دەستپێکردنا ێریشên ئەسمانی yên hevpeymaniya navdewletî bi serpêriştiya Amerîka di jî rêxistina terorîstiya Daişê ku pêştir li Iraq dest pê kiribû û piştira gihişt Sûriyê. Jî destpêkirina ragihandina terorîstên Daişê bi avakirina dewleta xîlafetê li Iraq û Şam û hevpeymaniya navdewletî planên pêwîst ji bo ji navbirina wê rêxistina terorîst ya Daişê datîne. û tevî hejmara mezin ya êrişên hevpeymaniyê li ser bingehên Daişê lê ew armanc nehatiye bi destxistin bi temamî. Bibûneya derbasbûna 2 salan li ser destêwerdana hevpeymanan di şerê Daişê, FBI hin hejmar belav kirine derbarî birêveçûna prosesên dijî wan terorîstan. Hevpeymaniya navdewletî dijî Daişê 14,301 êriş ji destpêkirina wê hilmetê ta 6 tebaxê kirine. Ji wan 9,514 êriş li Iraqê û 4,787 êriş li Sûriyê ku roleke serekî di têkbirina Daişê de lîstin. 13 welat beşdarin di pêkanîna êrişan dijî terorê ew jî Amerîka, Astralya, Behrên, Belçîka, Brîtanya, Kanada, Denîmark, Fransa, Urdun, Hollanda, Siûdiyê, Tirkiye û Îmarat. û rêxistina terorîstiya Daişê ji aliyê xwe de ji 19 ta 25,000 endamî li Sûriye û Iraqê niha pêk tê ku pêştir ji 20 ta 31,500 çekdar bû. Hêzên Amerîka tekez kirin ku tanha 55 sivîlan jiyana xwe ji dest dane û 29 dî birîndar bûne di encama êrişên esmanî yên hevpeymaniyê. Lê hin jê derindî ragihandin ku hejmar ewha bêhtir e. Herwiha 5 leşkerên hevpeymaniyê duan prosan jiyana xwe ji dest dane ku 3 ji wan leşkerên Amerîkî bûn. Li Iraqê jiyana xwe ji destan û leşkerekî Kenedî bi şaşî hat kuştin û li Sûriyê balafirvanekî Urdunî ji aliyê Daişê ve bi zindî hat şewtandin. Terorîstên Daişê nêzîkî 47 ji sedî ji deverên dibin kontrola xwe de ji dest dane li Iraqê. Herwiha 20 li sedî ji deverên dibin kontrola xwe de li Sûriyê ji dest dane. Hejmara gumankirî ya hêzên hevpeymanan yên hatine belavkirin ji bo piştevaniyê ji bo şerê dijî terorîstan 6500 leşkerin. Bêhtiriya wan li Iraqê ne û beşek jî hatine şandin ji bo Sûriyê. Karê wan yê sereke şîretkirin û rawêjkarî û rahênan e. Lê beşekî biçûk di şerê rasterast de beşdarî kiriye. Têçûna hemû êrişên ku hevpeymanan pêk aniye dijî terorîstên Daişê gehişt 7 milyar û 700 milyon dolar ta 31 gulana borî. Şêrîn Kîlo, Ark.